Çîrokên klasîk ên cîhanê. Tilîko. Hebû carek ji caran, xêr û xweşî bibarin li hazir û guhdaran. Hebû tunebû, dibêjin cotkarekî xizan û jina wî li gundekî dijiyan. Ji ber ku zarokên wan tunebû ew gelek xemgîn bûn. Rojekê cotkar û jina wî dibêjin ax ax xwezî zarokekî me hebûya. Ew bi qasî tiliyekê bûya jî me yê dîsa bi dil û can jê hez bikira. Tesaduf piştî heft mehan jinikê zarokekî biçûk û delalok anî dinyayê. Kurik wisa biçûk bû ku bejna wî bi qasî tiliyekê bû. Îca wan ji ber bejna wî navê Tilîko li kurê xwe danî. Tilîko pir biçûk bû lê pir bi aqil û jêhatî bû. Rojekê bavê Tilîko rabû here daristanê, daran jêke û bîne malê. Tilîko jî xwest pê re here û erebokê biajo. Bavê wî got, Kurê min tu hê pir biçûk î, tu yê çawa erebokê biajoyî? Tilîko got, Ku tu min deynî ber guhê hesp, ez ê di guhê wî de biqîrim û hewsa erebok bi rê ve here bavo. Îca bavê wî ew danî ber guhê hesp û Tilîko bi dengekî bilind di guhê hesp de qîr kir û got, Deh deh! Deh deh! Hesp jî wekî ku ji aliyê ajokerekî rastîn ve dihat birêvebirin, di riya rast de meşiya. Piştî demekê du mirovên biyanî dît ku kurikek bi qasî tiliyekê erebokekê birêve dibe. Îca ew şaş û metel man. Yekî ji wan got, Eger em vî kurikê biçûk li bajêr nîşanî gel bidin, em ê gelek pereyan kom bikin û dewlemend bibin. Di em herin wî bikirin. Û wan her du mirovan çû ji cotkar re got bila kurikê biçûk bifiroşe wan. Bavê Tilîko got, Ez wî nafiroşim, ew kurê min e. Lê Tilîko bi dizîka ji bavê xwe re got, Bavo, min bifiroşe wan, soz ez ê piştre vegerim malê. Îca bavê wî Tilîko bi zêrekê da wan mirovan û vegeriya mala xwe. Yek ji wan mirovan Tilîko danî ser şewqeya xwe û ew bi kêfxweşî ketin riya bajêr. Piştî demekê Tilîko xwest ji ser şewqeyê dakeve erdê. Lê gava ku ew daket erdê çû xwe xist nav qulikekî mişkan û ji wir bi tinazî got. Oxir be ji we re, hûn ê bêyî min herin bajêr. Îca her du mirovan destvala vegeriyan mala xwe. Piştî çûyîna wan Tilîko ji qulik derket û xwe xist nav qalikekî vala yê qepûşkan. Çimkî ew der ji bo wî bi ewletir bû. Piştî demekê Tilîko dengê du mirovên din bihîst. Yekê ji wan ji yê din re digot, Em ê zêr û zîvên wî keşeyê milkdar çawa bidizin? Trîko ket navberê û got, Ku hûn min bi xwe re bibin, ez ê di caxên paceyê re derbas bibim û hûn çi bixwazin ez ê ji we re bînim. Her du diz pêşî pir şaş man bi dîtina kurikekî ewqas biçûk. Lê piştre wan pêşniyara Tilîko qebûl kir û ew rabûn tevî Tilîko çûn mala keşe. Gava ew gihîştin ber mala keşe, Tilîko ji caxên paceyê re ket odeyê û heta jê hat qîriya got, Hûn tiştên vê derê hemûyan dixwazin! Îca her du diz bi reverev ji wir dûr ketin. Lewre ew pir tirsiyan ku bi dengê Tilîko keşe û xizmetkarên wî ji xew şiyar bibin û ew werin girtin. Piştî revîna wan, Tilîko xwe li derve xist nav rêsiyan û li wir di xew re çû. Îca şeveqê xizmetkara keşe rabû çû qevdek rêsî girt, avêt ber çêlekê. Lê mixabin Tilîkoyê me di nav wan rêsiyan de bû. Tilîkoyê feqîr ketibû xeweke wisa giran ku heta ku şiyar bû, wî xwe tevî rêsiyan di ûrê çêlekê de dît. Feqîro ji bo ku xwe ji wir xelas bike, bê sekin qîriya got, Hewar min xelas bikin ez difetisim. Îca xizmetkar bi dengê ku ji nav çêlekê dihat ket nav tirs û xofeke mezin û bi reverev çû ji keşîş re got ku çêlek dipeyive. Keşîş jî bi bihîstina dengê ji nava çêlekê ecêb tirsiya û wisa fikirî ku cinek ketiye bedena çêlekê. Îca wî emir da xizmetkaran ku ew çêlekê zû bimirînin. Eynî wisa jî çêbû. Çêlek jê kirin û ûrê wê ya ku tê de tilîkoyê reben hebû avêtin ser sergoyan. Tilîkoyê feqîr hewl da ku xwe ji ûrê çêlekê xelas bike, lê wî serê xwe hê nû derxistibû ku tam di wê kêliyê de gurekî birçî hat û ûrê çêlekê tevî Tilîko bi carekê daqurtand. Tilîko cesareta xwe winda nekir û ji nav zikê gur qîriya got, Gurê delal, ez ê ciyekî nîşanî te bidim. Xwarinên pir xweş hene li wir. Gur got, Wa li ku derê ye? Tilîko got, Pir nêzî vir e, lê ji bo ku bikevî mitbexê divê tu xwe ji kulekê berdî xwarê. Îca gur çû ket wê mitbexa ku Tilîko jê re tarîf kiribû. Gur hema dilê wî dibijiya çi xwar heta ku zik li xwe werimand. Lê wî êdî nikaribû ji kulekê derkeve derve. Ha hengê Tilîko dest bi qîrînê kir got, Hewar dayê bavo werin min xilas bikin ez di zikê gur de me. Hûn nabêjin ew der mala dê û bavê Tilîko bû. Dawiyê bi qîrîna Tilîko dê û bavê wî şiyar bûn. Bi tevr û bi viran ketin mitbexê, zikê gur qelaştin û kurê xwe ji zikê gur derxistin û gotin, Ax kurê min, em bi çûyîna te pir xemgîn bûbûn. Tu li ku derê mayî wisa? Tilîko jî got, Ez ji ser şewqeyê ketim nav qulkekî mişkan, ji wir ketim nav qalikekî qepûşkan, ji wir ketim ûrê çêlekekî, ji wir jî ketim zikê gurekî. A niha jî ez li vê derê me. Çîroka me qediya, xêr û xweşî li hazir û guhdaran bariya.